Jiyana ahirete di zamana berede du zarok hebun. Navê ki Süleyman yê dincî Yusuf bû. Ev her du zarok ji hev zêde hez dikirin. Di her rewşa de alîkariya hev dikirin. Bêkêf û bêxweşî jiyana xwe derbas dikirin. Lê mixabin rojekî diya Süleyman mir û çû rehma xwe de. Ji Süleyman ki piştî mirinê mirov dîsa sax nabe û careke din diya xwe nabîne. Ji ber vê yekê Süleyman zêde xemgîn bû û dilê wî pir şewitî. Her dem digiriye û çî vê dinyaya sar bibû. Hevalê wî Yusuf bi wî rewşa agahtar bû. Fehm kir ku baweriyê Süleyman bi roja axiretê tune. Hat ba hevala xwe Süleyman û jê re got: Hevalê min, însan piştî mirinê dîsa sax dibe û ku kare qenç kiribe diçe cennete. Çawa sîsik bin erdê de şîn dibin, çawa piştî zivîstana bihar te û erd şîn dibe û çawa piştî razana mirov şiyar dibe, eynî wisa jî piştî mirinê însan sax dibe û diçe cennete. Ev cennet wisa xweş e ku ne çavdîtiyê ne goh sêhkirine û ne jî kalpê dizane. Li cennetê her tiştê xweş heye. Li cennetê mirin jî tune. Diya te dayîkê baş û qenç bû. Ew û ço cennete. Li wir kêfa wî ye. Te dîsa bigîjî diya xwe te ve bibînî. Diya li cennetê de hembez bike. Piştî van gotinan Yusuf qenaata Süleyman hat ku piştî mirinê însan dîsa sax dibe û jî nû vê mirov dest bi heyatekê xweş dike û mirin tiştekî xweşê edî Süleyman nedigiriya û dilê wî rêhat bû. Hat hîşê xwe lewra dizanibû bigîşe diya xwe ya qenç. Süleyman ji bo van gotin û şîretên heja ço Yusuf hembez kir û jê re got: Hevalê min, bi saya te ez ji wê hala xirab xilas bûm. Edî ez ê her wext emra Xwedê û Resulê wî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem binîme cih. Ez ê jî diya xwe re dua bikim ku em li cennetê bigîjine hev. Xwedayê mezin li dinyayê li axiretê xweşî bide me û hemû hezkiriyan me û me bi cenneta xwe şah bike.